Yek ji pêtiviyên here serekiyên jiyanê av e û eger av jî nebe jiyan nabe. Li parêzgeha Duhok metirsiya girifta kêmaviyê heye û weke rêveberê Rêveberiya Ava Jêrzevî jî dibêje, Me çend şem'eyên avê hene lê yek ji van şem'an jî kar nake û karkirina wan jî pêtivî bi pare heye. Eger ne, wê tûşî girifta kêmaviyê bibîn her ji ava xizmetguzariyan bigire ta digehe ava vexwarinê jî. Ava xizmetguzariyê jî ev rûke jê dernemayîne avê jê biben. Yanî boçî heke hendekan yo rîbar mabin jî ew xelkê xelkê me yê xudan e. Qebîl naketin ku tankerê avê biçin şikan ya dagirin. Ji ber hindê divêtin ev şem'ê tenê bikevne karî. Yanî em heke nekevne karî bi rastî ev xelkê henê dê tûşî gireftariya bît û heke av nebîtin yanî heta ava vexwarinê ez şêm bêjim gelek erda bi dest nakevîtin. Ji berî ku ava ku ya xizmetguzarî û ya Hacetê dît, pêdawîstê dît xelkê. Yanî çu îşkal bûnî ne. Şexseke ev dê dete şûrî. Ev şexs vê gavê qeymeqamî bîşte her kesekî ez dê te teîn Di hember de jî şarezayekê bi warê jîngehê îdare û aliyên peywendîdar bi kêmtir xem dizane û dibêje, Karpêkirina şem'an çi pare û bo cej boy nevên û nabe kolana bîran jî li ser kîstê xelkî be. Ji ber ku ev samanê xelkî ye nek samanê kesekê ye. Erê bi rojê çi çemberekatî çi lê hat evê berî nûke. Eceben bû çi dî wî bi rojey hizirê lê kem ez bem wî bi rojey beme sedî û xelkek muhtacî avê bîtin. Yanî hinde ca meselêt îdariyê teyn îhtîmale zî bi zî mirov ew neket. Ya duyê ev bîrê hatîne kûlan her girkekî bîrek û xaniyek li ser hatiye çêkirin ev hemî samanê xelkî ye ne samanê şexsekî ye. Li seranserî parêzgeha Duhok 18 bîrtewazî hatîne kolan û 25 şem'eyên avê jî hene ku kar pê nayê kirin. Û weke Rêveberiya Ava Jêrzevî dibêje wanan pêtivî betir bi 300 milyon dînaran heye. Heya ku bikaribin arîşeyên xwe çareser bikin. Şarezayekî jîngehê jî aliyên peywendîdar li hember kêmiya avê xetabar dike. Ebdulsamed Rêkanî, NRT, Duhok.